Di êrîşên li hemberî Silopî û Cizîrê de ji ber bi dehan welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest didin, li morga Nexweşxaneya Dewletê ya Şirnexê cih nema. Li gel ku sivîl li nava kolanan tê qetilkirin vê carê jî piştî guhertina rêziknameyê êdî saziya tiba edlî dikare bi xwe cenazeyan bigire û defin bike. Piştî vê guherînê Serhekîmê Nexweşxaneya Dewletê ya Şirnexê ji Şaredariya Şirnexê re nivîsa cenazeyan bigirin defin bikin rê kir. Şaredariya Şirnexê jî ji Serhekîmê Nexweşxaneyê re nivîs rê kir û diyar kir ku ji ber ku malbat dixwazin cenazeyên xwe li Cizîr û Silûpiyê defin bikin ew nikarin derbarê cenazeyan de tu karî bikin.